Piştî biryara Encumana Niştîmanî a Kurd li Sûrî bi lidarxistina giravên birçîbûnê li hemû encumanên xwecehî yên wê û li Serêkaniyê jî roja înî xwecehiya bajêr bi girava birçîbûnê rabû û wilo ew ê berdewam be ta sê roja ji bo piştgiriya girtiyên nerînê di zindanê de. Serokê Xwecehiya Serêkaniyê Ebdurehîm Temê ji me re diyar kir. Ev heye heyvek ev çalakî li dar dikevin ji bo girtinê siyasî yê Encumana Niştimanî Kurdî berî dest bi îhtîsamata kirin. Niha ji do di biryar hatî stendin di hemû encumanê xwecehiyên Encumana Niştimanî Kurdî de. Idrab an it-taam pêk rabin hemû xwecehî sê roni medawê li Sûriyê û ji derve jî di li Kurdistana Sûriyê de û ji derve jî di ew ê ev çalakî bi rêk û pêk bê. Şîaratê me wek na ji girtina siyasî re dem dema yekbûnê ne dema girtiyê ye. Ev şîaratê bêtirî muteliq in bi tedamun û bi girtiye siyasî re ne. Dixwazim bi rastî yanî ino wek me got ino ew îtîsamatê gog çêbûn ew cî amilkê dixit bin gog ev girtiye siyasî bên berdan û besî êdî girtiye siyasî bên girtin yanî fe Gava gog mere siyasetê bişuxile tab'an tê bê girtin û îxtîlaf di wijhat nazar de hebin. Fe bi talî heq meşrû in û tu di siyasetê de yanî tu bişuxil. Çalakiya me ji bo no ev girtiyana serbest bên berdan û vegerin nav hevalê xwe û kar û barê xwe bikin ji ber dem ne dema girtinê ye dem dema kar e ji ber hûn dibînin rewşa Sûrî çilo tê derbas dibe û wed'ê Kurdî taybet yanî fe îro ne roja girtinê îro roja berdanê û xebatê ye. Kesên yên tevlî vê giravê bûne bêtir endamê encûmanê ne û hinek partî û kesên serbixwe. Hemîd Derwîş, endamê Partiya Dîmoqratî Kurdistanî li Sûrî ji me re axifî. Em li vir in ketine girava birçîbûnê ji ber girtiyê me yê siyasî di zindanê PYD'ê de. Me xwest em bi vê giravê dextekê fişarkê li ser wan bikin ku van muteqelînê me berdin. Bes heyata siyasî din rê Kurdistana Sûrî di qemع bikin. Bes te'dê li Kurda bikin, li îtîfaqiyatê xwe vegerin bi Meclis Wetenî Kurdî re û a bêtir em ji qiwê Kurdistanî dixwazin munezematê hiqûqî û mujtema medenî bêtir karibin dextê li vê menzûmê bikin ya vê hizbê bikin ku ji ser van kar vegerin. Xalid Hecî ew jî kesayetek serbixwe ye û tevlî vê giravê bûye, ji me re behsa ermenca xwe dike. Em idrabê dikin ser xwarinê ji ber ku hevalê me gelek hene girtînin. Em daxwaziyê dikin ku hevalê me bê berdan ser xweyan. Em dibên ev karê ê anha di heqê hevalê me tên girtin karekî xerab e. Em dibînin Îro yekîtiya a miletê Kurd lazim e, ne ino em rabin qiyadê ê encûmanê bigirin wan têxin zindana yanî. Ez bi hêvî me ino ev karê hanê bes bibe û îdi bes yanî heya kengî yanî. Ev girava ne tenê serê kaniyê li dar ket. Li hemû bajarên xwecehiyên yê encûmanê hene ew ê li dar keve. Ta ku karibin dextekê bikin ji bo girtiyan berdin. Aryana Mihemed Elî, One FM, Serêkaniyê.